روژا سێشەمبێ 20 ئەیلولێدا 2016 دا لە نویسگا پارتیا یەکێتی ئەلوەحدێ هەڤەندیان نیشتیمانی کوردی لە سووریایê سمینارێک لەسەر بوویەنا 24 سالیya ئۆغرکردنا نویسکار موسا عنتر لە باکوورê کوردستانê derbas dibe. Lîkoner Konê Reş daxuyakirin ji wan FM re Musa Anter gelek kar û xebat kir di dema zimanê Kurdî qedexe bû li Bakurê Kurdistanê. Em wek Kurdên Rojava, Kurdên Qamişlo ji ber ku Musa Anter ji Nisêbînê ye û em ji Qamişlo ne ji heqê Musa Anterê em wî navê bîr bînin. Tehalifa Demokratîk Kurdî li Sûrî bi vê yekê rabû me jî xweda ber ez û mamoste derwêş ser jiyana wî karê wî xebata wî na bi şirovekirin bûlo bi zelalbûn meanî ziman. Musa Anter yê got gelek kar û xebat di heyamê zimanê Kurdî qedexe bû li Bakur Musa Anter bi zimanê Kurdî nivîsand û li ser stranek Kurdî di rojnameya xwe de Dicle Furat de bela kir hat hukmkirin bi darvekirinê ew stran jî ji ser zimanê keçek swêreklî girtibû gitê de dibêje bi çiya ketim lo apo çiya melûl bûn rebeno ceh seridî lo apo genim hûr bû rebeno hat qimile lo apo bi refaya rebeno xwar genime lo apo hiştekaya rebeno li ser vê stranê hat girtin û hukmê darvekirinê pê derket. Di heman demê de dibêje got ew yek ji wan kesên çil û nihan sala 1905 niha hatibûn girtin û eskincên zor di zindanê Tirkî de dîtibûn. Adin ew yek bû ji wan kesê cemaetê çil û niha gir sala pêncî û niha hatin girtin piştî hatina berzaniyê Nemir Kurdistanê bi çil û ne hevalên xwe re hat girtin ezabek zor di mehkemeyên Tirkî de di zindanê Tirkî de dît û ew yek bû yê got sê çar kovar û mucelle çi bi Kurdî û çi bi Tirkî ji kîsî xwe ji malê xwe belav dikirin diweşandin li Stenbolê û li Enqera û li Diyarbekirê. û ew yek bû jê wan kesên got tev jiyana xwe terxan kir ji kêşeya gelê Kurd re û ew yek bû ji wan kesên yê cudahî li cem nebû nav Kurda û Tirka de bes zulm û zora gelê Kurd û şerqê de hat kirin li Kurdistanê de hat kirin divî bû ji Tirka re zelal bike şirove bike û ev milleteke zulm û zor gelek lê tê kirin û em birayê hevin û divê em bi hev re jiyana xwe bikin û mafê me heye û mafê zimanê me heye û ew yek kes bû yê got piştî rojnameya Agrî Aga Ehsan Nûrî Paşa sala sihî de li çiyayê Araratê Agrî diweşand wîna cerîdak bi Kurdî û Tirkî bi dûdê wî weşand. û ew yek bû ji wan kesê gişyarbûnek di nav şagirtên Zankoya Dicle de qutabiyên Kurd li Stenbolê de ew şiyar kirin ser doza gelê Kurd û doza şerqê û doza Kurdistana a Bakur. Musa Anter di gelek rojnameyan de nivîsî û guhdanek pir mezin dida zimanê xwe. Musa Anter û hevalek xwe li Diyarbekirê li taxa Seyran hatin kuştin. Hesen Hüseyin Wan FM Qamişlo.